دست نیشانکirina 700,000 تونên genim ji cûtiyarên her çar parêzgehên Herêma Kurdistanê weke zilmek neheqiyek dihête dîtin. Bi taybetî ew rêje hatiye diyarkirin bi sunûrê parêzgeha Duhokê gelek rêjekakê me. Li ser vê pirsê em zêdetir bizanîn û prosedê kengî dest pê ketin. Ji hêjayê Nazim Mihemed, rêveberê Bazirganiya Dexl û Dan, ji parêzgeha Duhokê dêdgelme bîtin. Hêjayê Nazim te pêşî nûkê hindek zaniyarî dan lê ez bizanim kengî dê navên cûtiyaran hên û dê kengî dest bi proseya wergirtina genim dê saylûyan de hête kirin. Belê spas wekû diyar herdihî nivîsarek ji Wizareta Çandina Herêma Kurdistanê bû nînereta Hikmeta Herêma Kurdistanê yê hatiya rawanekir û herdihî jî ew nivîsar ji nînereta Hikmeta Herêma Kurdistanê yê hatiya rawanekirin bû Wizareta Bazirganî û her wisa Wizareta Çandinê. Ev rû me wekû pêşbînî û her wek nînerê Wizara Bazirganiya Hikmeta Herêma Kurdistanê li Bexda Lijna 57 em bêjin fermana wezarî 57 ev nivîsara her du mispêdê zî bû rêveberê giştiyê kompanya giştî Bazirganî Dexl û Dan yê hatîne rawanekirin. Ew razamendiya 700,000 tana û her wisa ew nivîsara dîj jî hatiye kirin û em ê hêviya bersivê ji Wizareta Bazirganiya Iraqa Federal taybet kompanya giştiya Bazirganiya Dexl û Danê. Baş e. Ew rêjeya sercemê 700,000 tonan ew rêjeya ji Duhokê hête wergirtin diyara hîn jê nerazîne. Li Duhokê bi vî rengiye sedê 22 tişteke ege em sercemê giştî wergirîn. Bi giştî Duhokê ev sala çend Dexl û Dan berhemîna ye? Ev pêşbîniya bû me hatiye şilaya rêveberiya giştiya Çandinê li parêzgeha Duhokê ku ev pêşbîniya tê kirin seranserî parêzgeha Duhokê 718,000 tanin. Bes wekû diyar her roja 13 em hatîne agahdar şilayê Wizareta Çandina Iraqê ve ku şandê Hikmeta Herêma Kurdistanê biçît da danûstandinê ser babetê wergirtina germî û destnîşankirina germê cûtiyarên her sê parêzgehê Herêma Kurdistanê. 13 em gehiştine Bexda em hatîne agahdar kirin ku ev kombûna hate pêşxistin bû 25 em careka dîzorîn 25 ji ber neamadebûna şîretkarê Encûmenê Wezîranê Iraqê vê lijna bilind da ve serastê Encûmenê Wezîranê Iraqê 25 em çûn şandê Hikmeta Herêma Kurdistanê serokatiya xanim Bêger Talebanî ku em şî bêjî seroka şandê bû her wisa cê birîkarê Wizareta Çandinê û şîretkar û rêveberê giştiyê plandanê çil Wizareta Çandinê çil Wizareta Plandananê bît her wisa nînerê Hikmeta Herêma Kurdistanê li Bexda ez jî wekî nînerê Wizareta Bazirganî li vê komponê em amade bûn û ew plan me da berdestê we wekû diyar sala 2023 yadaştek hat bû kirin navbeyna vê lijnê da çiş şilayê şandê Hikmeta Herêma Kurdistanê ve çi şilayê şandê Hikmeta Iraqê ve ku hemahengiyek hebît bo sala 24,000 êk ji va bû ku hemahengiyek hebît ya duwê jî mesheka cewî bête kirin ku ev rêjê hatîne çandin li ser astê her sê parêzgehê Duhokê û ev meshe jî hat bû kirin li rêka kompanyeka bawerpêkirî û her wisa şandê Wizareta Çandinê Iraqê em şîn bîjin her sê parêzgeha geriyan û çûne ser Dexl û Danê xelkî û ev rêjê hatîne çandin belê demê em gihişine Wizareta Çandinê û kombûn hatiye kirin êkser rêveberê giştiyê plandananê Dr. Yasir ku ev plana hatiye pêşbînî kirin şilayê Wizareta Çandinê û ji derê davê Hikmeta Herêma Kurdistanê êkser ew plan gotiye rêja 30 sadê dê te wergirtin an ku 2,955,000 dûne bûn êkser kirine 787,000 got em şên vê buha pesend keyin rêja em bîjin ve rêja her dûne sada kire 605 بۆچی ئەو ڕێژەیە ji Herêma Kurdistanê dihête wergirtin gelek ya kême. Bû nimûne em bêjîn li Herêma Kurdistanê ev sala li her çar parêzgehan milyonek û 200,000 tonên genim yê berhem hatî. Bûçî hikûmeta Iraqê tenê 700,000 yên tonên genim wergirîtin. Eger çine sebeb negûte hewe? Bûçî? Egerê wa em şîn bêjin baraptir
يعني وشارتينا كو سياستك دجاتيا حكمت هرما كردستان كات همي واردا بتايبت واري ورگرتنا گنم جوتیارا کو با چندین سال همشین بیش 2017 ور اوهات یا پسند کردن راسپاده کردن سر حکمت هرما کردستانی او ایک شو اسبابای کو ضغطه کی گواشنه که سر حکمت هرما کردستانی بکن بس مدبید بو بابتی بوده درش کم کاچه افراجه چه وهات هجمارتن بیشتری ربابری گشتی باز کمپانیا گشتی البغدا کوتی حتی 25 نه پارێزگایان هەرێما عێراقی ڕێژا 21 ساڵێ زێدە بووش ساڵا دیتر ئەوژ تقریبان 576,000 تانە کردنە 630,000 حتا 700 ژی دیال مەهاتن و ئەم دێدەین هەوە ئەو بوو مەزانی گەلێک ڕێژەی گەلەکە کێمە بۆ هەرسی پارێزگای هەرێما کوردستانê پشتی چندین پیوندیا و گل جهت پیوندی داره تایبت گل جناب سروک حکمت هرما کوردستانê کو هول دان باشه هیجا نازم بکرتیش کرما خو اگر دماهی بوم بیجی دمام زدنینا کنگی پروسه دست بکتن و پاره جوتیارم به چه رنگی دهت دان بله در وکیلنا درگاه سایلو دیف راسپاند وزارت بازرگانی عراق فدرال و هر روزا همانگی گل وزارت بازرگانی پیوی ناو جوتیار بگهنمه و رضامندی پامید ام دست برگرتنا گل میکن او دابشکلنا پارا امشین بیجین حتی وگا که اول پاره بومهاتی بیجین میلیارد و 500 دیناری بومهاتی و ما دابش کلی سر سایلو شیخار 750 میلیون سایلو فیدی 500 میلیون سایلو زاخوجی 250 میلیون هر روزایی که هم دست برگردنا گیر میکن روزا دوی جوتیاری دی فرقین دی وارجا و الباقی وکی گوتی کمپانیا گشتی البغدا یا برهوا بری آن وقت دست بکرنا برگردنا گرمی وی جارکادی تمیلکادی مچکد بو پاری جوتیارا. بله هجا ناظم محمد رفبری بازرگانی داخلودان لپارزگاه هدوک گلکس پاس